Sê kes hebûn ji Benî Îsraîliya bûn. Êkê gurî û yê dî kûre û yê dî keçel. Xwedayê mezin vêya wana taqî ket û firîşteyekê firê kire def wana. Û firîşteyî gote yê gurî, Te çi daxwazî heye? Min sîmoyekê ciwan divêt û pîstekê saxlem û xelik rêzê li min bigirin. Û firîşteyî destê xwe pê da înat, nexweşiya wî lê nema û çû. Sîmayê wî ciwan bû û pîstê wî saxlem bû. Te çi malê dinyayê divêt? Min hêştir divêt. Ev e bû de. Ev e hêştireka bi şîr e. Û Xwedayê mezin bereketê di gel bidet. Paşî firîşte çû deviyê keçel û gotê, Bo te çi daxwaziyê bi cih bînim? Min pirçeka canê divêt û keçelatiya min nemînit û da xelek yariya bi min neken. Firîşteyê destê xwe bi serî da înat û keçelatî lê nema. Û pirçeka ciwan bi serî wî ve hat. Baş e te çi malê dinyayê divêtin? Min çêle divêt. Ev e bo te çêleka avis. Xwedayê min bereketê di gel bidet. Paşî firîşte çû defiyê gore û gotê. Te divê çi daxwaziyê bi cih bînim bo te? Xwedayê mezin bînahiya min bizivirîne û ez xelkê bi çavê xwe bibînim. Firîşteyê destê xwe bi serî de înat û Xwedayê mezin bînahiya çavê wî zivirande ve. Baş e te çi malê dinyayê divêt? Min pas divêt. Ev e bo te pas. Xwedayê mezin bereketê di gel bidet. Yê gurî bî xwedanê garaneka hiştir a. Û yê keçel bî xwedanê garaneka çêl a. Û yê kûrê bî xwedanê gerekê pazî. Piştî borîna demekî firîşte bi rengê mirovekê hejar hate defiyê gurî û gotê. Ez mirovekê hejar im. Ez ê ji rêkeka dîr hatîm û ez pêdivî parîkariyê me. Min çi kes nîne hewara xwe bigehînimê. Tinê min Xwedê û tu yê hey. Ji bo xatira wî ew ê ciwanî û saxlemî pêşkêşî te kirîn û tu sax kirî. Hêştirekê bide min da harîkariya min bike di sefera min de. Daxwaziyeka mezin e. Ez neşêm bi cih bînim. Her wek ku ez te diniyasim. Ma tu ne gurî bûyî û hemî xelk ji te direvîn? Û tu hejar bûyî û Xwedê da te? Nexêr, ev samanê nû ke tu dibînî yê bab û bapîra ye bo min mayî. Eger tu yê direwîn bî, Xwedê careka dî te wekî berê bizivirîne te ve. Zelamê gurî careka dî wekî berê zivirî ve. Li dîvra firîşte bi rengê zelamekê hejar çû def yê keçel, ew gotê ewa gotiye yê gurî. Daxwaza te gelek e, ez neşême bi cih bînim. Ma tu ne keçel bûyî û hemî kesê yarî bi xwe bi te dikirin? Û tu hejar bûyî û Xwedê da te? Nexêr, ev pare hemiyê ji bab û bapîra bo min may. Eger tu yê direwîn bî, Xwedayê mezin careka dî te wekî berê bi zivirîn te ve. Zelamê keçel careka dî wekî berê zivirî ve. Paşî firîşte çû dev zelamê kûre, bi rengê zelamekê hejar. Ew çende gotê ewa gotiye hevalêt wî. Zelamê kûre bersiva wî da û got. Ez yê kûre bûm û Xwedê careka dî çavêt me ron kirin. Vêça te çi vêya bibe û ya te ne vêya bihêle. Guhê te bila li samanê te bit û Xwedayê min û te dê malê te zêdetir ket, belê ji her du hevalên te careka dî stand. Di serdaçûna berfirehî û xweşiyan de gelek ji tengavî û nexweşiya girantir e û hişyarbûna nefsê di demên berfireh de hişyarbûn e ji keftin li nav nexweşî û peşimaniyê.